Îro 35 xwendekarên Rojavayê Kurdistanê yên ku li vê derê li Herêma Kurdistanê dimînin, bawernameyên zankoyê di beşên cuda cuda de wergirtin, pîroz be, li ser xêrê be. Ew her 35 xwendekar ji destpêşxeriya DAFÎ sûd dîtin ku ji sala 2016 ve bi alîkariya UNHCR alîkariya penaberan dike, yanî wan temwîl dike, fînanse dike xwendina wan. Îsal jî wan 40 kursî ji bo penaberan amade kirine, yanî 40 xwendekar dikarin ji DAFÎ sûdê bibînin û xwendekar jî diçin zankoyê û xwendina xwe ya zankoyê jî bi serkeftin temam dikin. Amadekariyên wergirtina bawernameya derçûna wê ye. Azîma, xelka bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê ye û ev e çar sal bû beşê şîkarî li Zankoya Selahedîn li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê dixwend. Di pola 12 amadeyî û ji ber ku nimreya wê ya bilind li destpêşxeriya dafî hate wergirtin û her çar salên xwendina xwe bi alîkariya wê destpêşxeriyê temam kir. Niha jî wê bawernameyê werdigire û amadekariyên qonaxa bê ya jiyana xwe dike. Ger muedelê min 94 bî, min teqdîm kir ser min hedavî, min hedavî bîma û muedelê min baş bî, ez qebûl kirim yekser. Zor alîkariya min kir, hêliş te xewna xwe biheqiqînim, ez beşê şikarî bixwînim, beşekê zor baş e û yanî esasê beşê tibî ye, yekser yanî psîşkî ye, ew jî beşekê psîşkî zor muhim e. Ev hemû xwendekar alîkariya wan ji aliyê destpêşxeriya dafî hatiye kirin. 35 xwendekar li ser astê Herêma Kurdistanê ji beşên cuda. Temenî qutabiyanî yanî ewanê ke dawakarî pêşkeş dikin pêwîst e li temeniya li 17 bo 28 sal bêt helgirî birwanamey UNHCR bin û li rûy nîştecêbûnewa nîştinge yanî Residency Permit aktîv bêt beser neçûbî لەگەڵ ئەو معەدەلی نیهائی پۆلی 12 لە 80 بەرەو ژوور یانی بەرەو سەرەوە بێت. دەستپێشخەریە دافی ئانکۆ دەستپێشخەریە ئەلبێرت ئاینشتاین یە ئەکادمی ku ji sala 2016 ve li Herêma Kurdistanê alîkariya xwendekarên penaber dike. Ew destpêşxerî Penaberên Rojavayê Kurdistanê û Tirkiye û Îranê û Filistînê li xwe digire. Piraniya wan penaberên Rojavayê Kurdistanê ne. Ev xul çaremîn xula derçûya qutabiya ye ku dafî pê re dibe li ser astê Herêma Kurdistanê. Hejmara wan jî 35 qutabî bûn. Bo sala bê ya xwendinê 40 kursiyên dîtir amade kirine ji bo qutabiyan. Tomarkirina navan ji hevdeyê vê mehê ve dest pê kir heta yekê deh berdewam dike. Tena destpêşxeriya Dafî alîkariya 448 xwendekarên penaber li seranserê Iraqê kirine. Di maweyê neh heyvên xwendinê de mehane 380 hezar dînarên Iraqî dide her xwendekarekî ji bilî dabînkirina alîkariyên rûniştin û veguhestinê. Meselen bavêm yekî tenê dişuxulî û em heşt nefs bûn. Yanî ku ez ser mesrûfa bavêm bana no em nikarîbû ez yanî em camia xwe bikem lênim. Bes bi alîkariya wan nake meselen ha heqê basan e, heqê melzeman e, kitêb in yanî gelek tişt alîkariya me gelekî kirin rastî. Em hêvî ne ku meqedê xwe çiqas zêdetir bikin wê baştir be. Ji ber ku vê derê xelkê me gelekî bi hacetê va min hê wilo ne heta ku xwendina xwe berdewam bikin. Ez dixwazim De'mê bidê va tlabê hinek hene muedelê wa kêm in de'ma wa nake ew jî gunhan e belkî zirûfekî wa hebû heta wilo bû bila de'ma wa jî bike. Ev destpêşxerî tenê xerciyên xwendekarên bekaloryos li xwe digire. Li gor plana wan wê ta sala 2003 serê sedê 15 ji penaberên ku li Herêma Kurdistanê dimînin bidin xwendin. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr.